Belê tekoşîna me nin sax in ti carî namirin. Armanca wan ew e, yek, qirkirina li ser gelan pêk bînin. Dudu, di şexsê gelan de qirkirina jinan, destkeftiyên jinan, îradeya jinan ku di vê herêmê de hatiye avakirin û bûye nimûne ji bo tevahî jinan, karibin vê dawî lê bînin. Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê û xweş bin temaşevan û bînerên ezîz. Temaşevanên hêja şêwra jinan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriya bi slogana Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin îro li bajarê Hesekê bi tevlîbûna 500 jin ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Suryan her wiha li ser riya Zoomê ji hin bajarên dîtir yê Sûrî jin tevlî vê şêwrê bûne. Belê bîner û temaşevanên hêja di vê şêwirê de gelek nîqaşên girîng di derbarê pêşeroja jinê Sûrî de di vir de tê nîqaşkirin. Em ê bi hev re derbasî nava vê kamxebatî bibin, helwest û nerînê jinan em ê bi we re parve bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja yek ji Komîta Amedekar Rêzdar Gulîstan Gulo niha li gel min e. Belê rêzdar ji bo we spas dikin ku bûne mehvanê me ji bo karê we re jî serkeftin dixwazin. Em hinekî agahiyên berfirehtir Li ser vê şewra ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hatî lidarxistin ji we nas bikin. Di serî de spas ji bo we. Ji xwe îro li bajarê Hesekê hemû di bin dirûşmeya bi hevgirtina jinên Sûrî wê Sûriyeke demokrat ava bibe. Me hemû rêxistinên jinan, tevgerên jinan, saziyên jinan, jinên serbixwe, jinên di nav partiya de, Roşenbîr, xwendeka, xwendevan, hiqûqnas her kes me di bin yanî bi pêşengtiya Kongra Star û ev hemû rêxistin bi hev re me şêwrekî jinan li dar xistiye. Armanca vê şêwrê ya sereke ku îro em rewşa xwe nîqaş bikin serî de rewşa Sûrî tevahî herêma Sûrî çawa di rewşekî çawa de ye, xwestek û daxwaz û nerînên jinan ji bo Sûriyekê pêşeroj çi ye? Ji bo vê na yanî ya herî girîng ev e. Em îro jinên Bakur Rojhilatê Sûrî piştî ewqas salên tekoşînê tekoşînekî demdirêj ya di destpêka bihara gela do heya vê kêliya ku îro em jiyan dikin em îro wek em karin bêjin em giyanin yanî kêliyê wê yên dawî ku em îro dengê jina hebe rengê jina hebe jin di nav destûreka Sûrî de hebe ne tenê di nav de hebe jin cihê biryarê be. Di avakirina Sûriya nû de û her wiha tiştê qeze ser destkeftiyên got şoreşa jin de di şoreşa Rojava de me me qezenc kir destkeftiyê ku me bi ser bixistinin em bikin malê hemî jinên Sûrî em bikaribin va destkeftiya biparêzin taybet di aliyê munasefê de em bikaribin di Sûriya nû de Em di Komîta Destûriya Sûriya Nû de hebin ku em bikaribin wekheviya jin û mêr, hemû mafê jin bê parastin, nasnama jin bê parastin, hebûna jin bê parastin. Ji bo vêna em bikaribin rastî di vê şêwrê de him peyamên jina, peyamên rêxistinên jina, peyamên pêkhateyan ku em bigirin ku em bikaribin rastî ji bo Sûriyekê Bakur û Rojhilatê Sûrî çi dixwaze. Ji xwe her kes jî dizane projeyek heye. Projeyekî ew qasa sal jî berdewam e. Tecrûbakî me li ser rûyê erdê heye û pêk pê yanî çawa mînakî jî ji bo vêna em bikaribin vê tecrûba ku me li Bakur Rojhilatê Sûrî çêkiriye ev ev bi dehê sala em di nav de ew qas tekoşîn dayî meşandin me ew qas berxwedanî ji bo wêna kiriye em bikin malê hemû Sûriya û ji malê hemû jinên Sûrî Ku em bikaribin rastî Sûriyeke demokrat ava bikin, Sûriyeke li navendî ava bikin, Sûriyekî bi rengê jin ava bikin, Sûriyekî bi hişmend bi mejiyê jin ava bikin û rastî wek Rêber Apo jî gotî sedsala 21ê bibe sedsala azadiya jin. Em jî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî pêşengtiya vê vê felsefeyê dikin, pêşengtiya vî fikrê dikin ku em rastî bi sedsala 21ê bibe sedsala azadiya jin. Ev civîna ku îro hatî lidarxistin tevayî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê de beşdar dibin. Ji tevayî pêkhateya ye. Em ermanca me ew ku em wekî jinên yê vê herêmê em Li hemberî sîstema Sûrî ya nuh wê çawa jin beşdar bibe? Ev pêvajoya pêşiya me wê rola jin çi be? Em dixwazin vê diyar bikin. Ji ber bi rastî xuya ye ku ev pergala ku niha li Şamê xwe rêxistin dike, rêvebiriya nuh rêvebiriyekî zayendperest e û jina pişt guh dikin û naxwazin ku jin bi îrade tevlê bibêne. Heta niha jî gelek amarê wê çêbûn yanî mesela em bijin bi taybet ji bo aliyê rola jina di dîrokê de mesela ji holê radikin ji aliyekî dinê de me re dibîne gelek tişta li ser jina ferz dikin. Yanî hîn ji niha di kiryarê xwe yê zayendperest dest pê kirine. Ev ya jî xeterî ye ji bo me. Me li vê derê şoreşekî jin li dar xistiye. Kedekî me yê pir mezin heye. Jinan bedelê mezin dane, şehîdê me hene. Tekoşînekî pir dijwar hate pêşxistin. Pêwîst e ku em veya îro vana bikin destkeftên mayînde. Lê xeteriyek mezin heye bi rastî li ser şoreşa jin. Ji ber ku ev sîstema li Şamê niha sîstemekî tundrew e, sîstemekî zayendperest e û sîstemekî îrada jina nas nake. Em dixwazin ku di vê Kongreya ya netewî ya ku tê gotin ku wê çêbibe li Şamê em dibêjin gerek jin jî bi îrada xwe beşdar bibin. Gerek rêjeya jina ya beşdarbûna vê kongrê 50% be. Her wiha em dibêjin gerekî jin di destûra ya nuh de cî bigirin di nivîsandina wê de. Hikûmeta ya ya demkî ya ku wê çêbibe em dibên gerekî jin di wê de jî cî bigirin. Yani di vê derbarê de gelekî Daxwazê me hene, ji ber em dibînin eger jin di pêşeroja Sûrî di cih negire wê aloziya Sûrî berdewam bike, wê pirsgirêkên Sûrî berdewam bikin. Yani îro jin ji zêdeyî 50% teşkîl dikin. Eger jin ne xwedan îrade bin di vê pêvejoya pêş de em nikarin behsa Sûriyekî demokratîk bikin. Ji ber em di wê baweriyê de ne garantiya demokrasiya li Sûrî azadiya jin e. Bê azadiya jin em nikarin behsa Sûriyekî azad bikin, Sûriyekî demokratîk bikin. Ji bo wê jî em wekî jin ji niha di îrada xwe beyan dikin, em peyama xwe didin Şamê ku em ev kiryar û ev nêzîkatî siyasetê ku heta niha hatî meşandin em wekî jin napejirînin û helwesta me heye û em daxwazê xwe jî di heman demê de didin nîşandan. Gelek spas sağ olun. Selam bo xwişk û bira, dayê dûr bûm dijwar e. Doza welêt ji bîr nabe, dil dixwaze vegere. Çi bikim nikarim. Îro li vê derê ev komxebata tê kirin, komxebatekî ku hemû jin dengê xwe bikin yek, helwesta xwe bikin yek, hemû sazî û rêxistin û partî Li vir kom bûne ku Kurd in, Ereb in, Çerkez in, Suryan in, Ermen in, Êzîdî ne, Misilman in, her kes jin bi xwe jî netewek e. Bi netewa jin em dengê xwe bilind dikin, bi êşa jin a hevbeş em dengê xwe bilind dikin, bi bedelê jin ê hevbeş dayî em dengê xwe bilind dikin ji bo Sûriyekî nû, Sûriyekî pêşerojê, Sûriyekî dîmokratî ji ber 53 sal ne hindik bû nîzama Be'es di vê pêvajoyê de şoreşa ku hatî li dar xistin, destkeftiyên ku jin vê şoreşê de ku li her derê de ciyê xwe girtîn, Îro roj ew roj e deng bi dengê jin em bikaribin xwedî li va destkeftiya derkevin. Ji ber îro hikûmeta ku ê întîqalî a vê demê hatî ku em dibînin rojane jî zihniyetekî baviksalarî, zihniyetekî tenê zilam yanî diparêzê, zilam didê pêş, Zihniyetekî ku jin nas nake, hêza jin nas nake, cî nade jin, destkeftiyê jin nas nake û di avakirinekî bê jin. Ji bo wê û herî dawî jî ku nêzîkbûnê ku derketin em wekî rêxistina Kombûna Jinên Zenûbiya jî taybet di vê hikûmeta nû ya întîqalî de ku navê Zenûbiya ji pirtûka derxistin, Îro hem li vê derê jî me dengê xwe bilind kir. Avakirinekî bê jin nabe. Em îro jinên tekoşer kevneşopa jinên dîrokê ne. Kevneşopa jinên pêşeng ê ku ji Roza û Sakîne dest pê kirî heta roja îro ku bi Eyşe û Qemer û Îman didomê. Eyne demê de berxwedana îro ku li Qereqoza Seta Tişrîn tê kirin di dema vê kombûnê de ji bo wê em di serî de ev hêza jin a ku heye ev hêz wê di pêşerojê de her û her mezin bê. Wê dengê hemû jina bigire nêv xwe ji ber jin civakekî bê jin avakirinekî bê jin avakirinekî kêm e avakirinekî seqet e avakirinekî neserkeftî ye. Ji bo wê hikûmetekî bi jin re wê hikûmetekî serkeftî bê wê azad bê. Wê hemû hem destkeftiyên gelê Sûrî hem destkeftiyên jin ji bo wê di yanî di rêxistina me de çawa ev mafên jin ku bi şoreşê hatiye girtin, sîstema serokatî 50% jin hemû sahe da rol bileyzê, ev bi tekoşînê hatiye û bi keda şehîda hatiye. Ji bo wê şert û merc Çi dibe bera bê, îro jin li vir in ji bo hêza xwe bikin yek, helwesta xwe bikin yek, dengê xwe bikin yek. Avakirinek hebe wê bi jin be. Belê bîner û temaşevanên hêja peyama jina a bû bi hevgirtina jinê Bakur Rojhilatê Sûriye wê Sûriyeke demokratîk û azad were avakirin. Li vir xatir dixwazin gihiştin dawiya dosya xwe heya dosyekî din her şad bin.